Dem baş qutabiyên xweştivî. Em hîn geştneyek bo timarkirina weneka dî ya babetê fîzya pola 12 zanistî. Di wana evro de em dê behsî bendê heftê keyn navêk de çûn û varî bûn. Pişka heftêk navêk de çûna pêlên ronahiyê. Em bîne pênasa navêk de çûna ronahiyê. Pênasa wê di navêk de çûna pêlên ronahiyê de du pêl yan zêdetir lêk siyar dibin di heman navend û heman az de bo peydabûna pêla berencam. Em bê pirsiyarekê bi evî şêweyî bikeyn, Mercê navêk de çûna ronahiyê di navbera du pêlan de çi ye? Qutabiyên xweş divê ev pirsiyara li sala 2005 û 89 jî wîzarî hatibû. Bersiva evê pirsiyarê jî, Navêk de çûna ronahiyê di navbera du pêlan de rîddet pêtiviye êk. Her du pêl heman navend bin. Du, pêtiviya her du pêl bijîn di heman az de bin û xala sê jî pêtiviya her du pêl di yeksan bin bi dirêjiya pêlan. Em bîn pisyareka dî qutabiyên hêja boçî gurzên rengewreng li ser bilqeka an peqîşka sabînê diyar dibin. Bersiva evê pisyarê jî ji encamê navêkdaçûnê pêlên ronahiyê an ku peqîşka sabînê Êk ji balgaya ku navêkdaçûna ronahiyê rî didet. Qutabiyên xweştivî her evê pisyarê bi şêweyê zê an bi şêweyê hilbijartina dê bi hewl ser şaşê deyne diyarkirin. Qutabiyên xweştivî em bi hîn behsî saxletên navêkdaçûna avaker ya ronahiyê di navbera pêlan de xala êkem behs bikin ciyaziya rêrewa bînahiyê yeksan e m lambda belê êma me yeksan e 0 1 2 3 4 heta dimayîk yan jî jimarên timam. Em çên bi rêgeka dî bijîn ciyaziya rêrewa bînayê di navbera du pêlan de yeksan e jimara temama dirêjiya pêlan dibîte 0 lambda 1 lambda 2 lambda 3 lambda û heta dimayê. Qutabiyên xweştivî her ser xala êkê pisyarek li sala 2015 hatibû ew jî dê wiha li ser şaşê deyne diyar kirin. Qutabiyên xweştivî hekem bîne xala duwê guşa ciyawazî rewa de navbera pêlan de em hêmayê ji dikeyne fay yeksan e 0, 2 pay, 4 pay, 6 pay û heta dimayekî an ku jimarên cût. Hekem bihîne yasa wê jî Dê bi evî şêweyê bît qutabiyên xweştivî ev e hêmayê guşa ciyawazî rewa de fay yeksan e 2 pay em bêjîn m. M a me li vêrê sifir e, êk e, du e, sê e û heta dimayek e. Heger em sifirê bidayîne di vêrê de dê faya me bîte sifir, heger em êkê bidayîne vêrê dibîte du pay, heger em duê bidayîn dibîte çar pay, heger em sêyê bidayîn dibîte şeş pay û heta dimayê. Qutabiyên xweştivî ser evê yasayê em pisyarekê jî bo hev dayîne diyarkirin, heger pisyar bi me bê dê çawa bîtin. Bijîn pisyara me eger di navêk de çûnê de ciyawazî rewadê di navbera du pêlan de yeksan bîtin du payrat dê mijîlanka ferax li ser şaşê dirust bît. Qutabiyên xweştivî di pisyarê de ev payeya da me du pay e. Heger em bijîn du pay yeksan e du pay m êma me yeksan e du pay ser du pay ev e jî dê derkevît êk an ku dê mijîlanka rona êkê bît bersiva ev ê pisyarê çunkî navêk do çûna me ya avaker e. Qutabiyên xweştivî em bihîne xala sê hawkêşa navêk do çûna avaker M lambda yeksan e salib muceb dî sin theta M a me sifir e êk e du e sê e çar e heta dimayek e. Qutabiyên xweştivî heke em hawkêşa bêjîn navêk do çûna avaker jî binivîsîn M lambda M lêkdanê lambda yeksan e salib muceb dî sin theta. Qutabiyên xweştivî M a me dîsa li vêrê jimara mijîlanka ye sifir e êk e du e sê e û heta dimahî ye. Dîsa qutabiyên xweştivî bêhne xala çarê em behs bikeyn ew jî mijîlanka rûn derdikevîtin li ser şaşê eger navêk de çûn ya avaker bîtin. Ev pisyara li sala 2009 jî wîzarî hatibû kengî mijîlankê rûn peyda dibin navêkdaçûna ronahiyê de. Qutabiyên xweştivî bersiva evê pisyarê jî eger navêkdaçûna ronahiyê avaker bît. Qutabiyên xweştivî em bêyne xala pêncî em behs bikeyn. Eger du pêla heman dirêjiya pêlê hebîtin û navêk de biçin, dê berencama pêlekê pêk înin ku heman dirêjiya pêla her êk ji wan du pêla heye. An ku di xala pêncî de qutabiyên xweştivî lambda ya berencam lambda ya berencam yeksan e lambda êkê û yeksan e lambda ya duê jî. Em bêne xala şeşê qutabiyên hêja. Firyatiya pêla berencam di her gavekê de. Dê bîde serencamê komkirina firyad ya her du pêlên ê girtî di heman gav de. Dîsa pêla berencam jî ya ji egerê navêkdaçûna du pêlan durist bîtin. Dê bêjîn eya berencam ev e ya pêncê bi qutabên xweştivî em behsî ya şeşê bikeyn. Eya berencam firyad ya berencam yeksan e firyad ya êkê komkirinî firyad ya duê. Qutabên xweştivî siyareka bêjîn yê ya şêwazê hilbijartina jî li ser evê yasayê em dê biha li ser şaşê deyne diyarkirin. Qutabên xweştivî em bêyne xala heftê. Di navêk de çûna avaker Reed Det navbera du pêlan ku dirêjiya pêlên wan hindî êk bin û firyatiya wan yeksan bin yan nêzîkî êk bin û cudahî ya rewadê di navbera wan de sifir bîtin û pêla berencam dê heman dirêjiya pêlê û lerzîn ya her du pêlan hebîtin lê firyatiya pêla berencam dê du cara hindî firyatiya Pêla pêlekê ji wan bîtin heger firyatiyên her duka yeksan bûn. Çunkî di her du firyatiya kom keyn wekî evî şêweyî de diyar. Şêweyî jî dê bi her ser şaşê deyne diyar kirin. Otobên xuştivîn em beyne saxlet yan jî sîfetên navêk de çûna ji navbera lawazkera ne timama ronahiyê. Navbera du pêlan de an navbera pêlan de otobên xweştivî em bihîne xala êkê ciyaziya rêrewa bînayê yeksan e nîv lambda, sê ser du lambda, pênc ser du lambda û heta dumahiyê. Dîsa yan jî em çên bêjîn ciyaziya rêrewa bînahiyê navbera du pêlan de yeksan e. Jimara kita çend careya nîva dirêjiya pêlê. Otobên xweştivî Dîsa ev pisyarek li 2015 li ser vê xalê jî hatibû, ew jî dê wiha li ser şaşê deyne diyar kirin. Em bîne xala duwê, guşa cihazî rewade navbera pêlan de yeksan e, dibîte pay, sê pay, pênc pay anku jimarên kit yê payê. Yasa wê jî qutabiyên xweştivî dê evî şêweyê bîtin. Ya guşa cihazî rewade paya me yeksan e du pay, Em komkirinî nîv dîsa li vêrê jî qutabiyên xweş dibîn. Êma me sifr e, êk e, du e, sê e û heta du mah ye. Ev ê jî heger em bihên êm ê bikeyîne sifir dê ev duwe digel vê duwê dê hête kurtkirin dê bîta pay. Heger em vê duwê bikeyîne An vê êmê em keyne êk, êk komkirinî nîv dê bîte êk û nîv. Digel vê duwê dê kurt keyn dê bîte sê pay û dîsa dê bîte pênc pay û heta du mayê. Qutabîyan xweş dibî her ser evê yasayê du pisyarên wîzarî jî hene. Em dê bi hewe êk ji wan a şirove keyn ya dijî dihêlne xema hewe. Qutabîyan xweş dibî em pisyarekê li ser dîsa evê bêjim yasayê jî hel bikîn. Ev pisyara li sala 2019 hatibû. Eger di navêkdaçûnê de cihaziyê rewadê di navbera du pêlên navêkdaçûyî de bêjîn sê pay rad bîtin, dê mijîlanka ferax li ser şaşê dirust bîtin. Qutabiyên xweşdivî di vê pisyarê de guşa cihaziyê rewadê ev e sê paya da me, sê paya me yeksan e du pay lêkdanî êm komkirinî nîv. Heke em her du re xwe dabeşî du payê bikeyn dê Vîte sê pay dabeşî du pay yeksan e êm komkirinî nîv pay û pay dê digelê kurd bin dê bîte sê ser du evê nîvê jî em beyna rexîlî dê bîte jêbirin nîv yeksan e êm êma me li vê rê jî dê derkevîtin êk. Otabiyên xweşdivî demê êma me bîte êk û Dijî navêk de çûna ji nav ber bît dê bîte mijîlanka tariya duê. Çunkî heger mijîlanka tarî bû her car em dê yekê jê kêm bikin. Heger em bijîn mijîlanka tariya duê yanî êma me dê bîte êk. Heger em bijîn sifir ba de mijîn mijîlanka tariya êk e. Bersiva evê pisyarê ji qutabiyên xweştivî dê mijîlanka tariya duê bîtin. Dîsa her pisyareka wekî vê li sala 2020 ê di ezmûnên berahiyê de hatibû. Ew ê jî dê bi ser şaşê deyne diyar kirin, hîn jî çêm everekê pisyarê jî şirove bikin. Qutabiyên xweştivî em bîne xala sê. Hawkêşa navêk de çûna ji navbera lasker ya netimam. Em dibêjîn vêrê jî hawkêşa me dibêjîn em komkirinî nîv lêkdanê lambda yeksane salib muceb dî sayn theta. Qutabiyên xweştivî dîsa êma me. Ev ê me sifir e, êk e, du e, sê e û heta dima ye. Pisyarekî an em bêhne xala çarê paşê em pisyarê bêjîn. Di xala çarê de em bêjîn mijîlankên tarî derdikevî di ser şaşê eger navêk de çûna ji navber bû. Em vê bikêne pisyarek kengî mijîlankên tarî peyda dibin navêk de çûna ronahiyê de. Qutabiyên xweşdivî bersiva evê pisyarê jî eger navêk de çûna ronahiyê ji navber bît. Qutabiyên xweşdivî heker em bêhne xala pêncê eger du pêl heman dirêjiya pêlê hebîtin û navêk de biçin dê berencama pêlekê pêk înin ku heman dirêjiya pêla her êk ji wan du pêleyan heye. An ku di xala pêncê de qutabiyên xweşdivî em bêjîn xala pêncê lambda ya berencam Yeksan e lambda ya êkê û yeksan e lambda ya duê. Em bîne xala şeşê qutabiyên hêja. Di xala şeşê de em bêjîn piryatiya pêla berencam di her gavekê de dibîte serencamê jêderkirina piryatiya her du pêlên êkgirtî di heman gavê de. Pêla berencam dê pêla berencam jî ji egerê navêkdaçûna du pêlan dirust bît. Em bihên evê jî bêjîn eya berencam qutabiyên xweş divîn. Eya berencam yeksan e. Em bêjîn eya yekê jê birin eya duyem. Dîsa qutabiyên xweş divîn. Li ser xala şeşê jî em dê biha pisyarekî bi şêwazê hilbijartina li ser şaşê deyne diyarkirin. Qutabiyên hêja, em bêyne xala heftê, navêk da çûna ji navbera ne temam yan jî lawazker, hin cara jî em dijîn hema navêk da çûna ji navber. Rî det navbera du pêlan ku dirêjiyên pêlên wan hindî êk bin û firyatiya nêzîk êk bin. Cudahiya rewadêt navbera wan da 180 bijîn pile bît yan jî em bijîn pay rad bîtin û pêla berencam dê heman dirêjiya pêla û lerzîn bijim ya herdu pêlan hebît lê firyatiya pêla berencam dê kêm bît çunkî dê herdu firyatiya jêk beyn wekî di vî şêweyî de diyar şêweyî jî dê bi her ser şaşê deyne diyar kirin. Qutabiyên xweştirî em bihîne pisyara sala 2001 ê cûre an cûrê navêk de çûne pêlên ronahiyê li ser çi bend e? Bersiva evê pisyarê jî cûrê navêk de çûne pêlên ronahiyê bend e li ser Ciyaziya rêrewa bînayê yan guşeyê ciyazî rewa de di navbera pêlan de. Em bihên qutabiyên xweştivî me pênaseka di jî heye, tekreng yan jî em bijîn kitreng, bijîn ew jê derên ronahiyê ku ronahiya wan tenê êk dirêjiya pêlê heye wekî ronahiya tîşka lêzerî. Em bihên pisyareka di jî bikên qutabiyên hêja mercê navêkdaçûna berdewam çi ye? Bersiv bo evê pisyarê bo hindê cûrê navêkdaçûnê berdewam bît Pêtiviya cihozî re we dê di navbera du pêlan de ya negor bît. Qutabiyên hêja em bihîne pênasa hevbarî. Hevbarî neguherîna cihozî re we dê di navbera du pêlan yan zêdetir de ev pênase jî li sala 2003 û 7 û 15 jî hatibû. Sîfetên pêlên hevbar qutabiyên xweştivî heke em bêjîn xala êkê demê cihozî re we dê di navbera wan de negor bît. Xala duê heman lerzîn hebît. Xala sê heman dirêjiya pêlê hebîtin. Xala çarê ji derê lêzerî gurzekê zirabê ronahiya hevbar dertêxît. Heman pêlên wê hevbar in û pirabûna demî an piraborîna demî herdêmî nin hevbar. Qutabiyên hêja pênasa bijîn hevbarî çend pisyarên wîzarî jî li ser hene digel sîfetên wê ewa jî dê wiha li ser şaşê deyne diyar kirin. Qutabiyên hêja em pisyareka dî bêjîn erê pêlên rojê û ronahiya stêra û glopa karebê hevbar in û boçî. Bersiva evê pisyarê dibêjîn nexêr çunkî ciyawaziyê rewadê di navbera wan de negor nînin. Bên pisyareka dî em bêjîn boçî eger du jê derên ronahiyê li nêzîk êk hatine danan di şiyan de nîne navêk de çûn berdewam bête têbînîkirin. Xwe eger heman reng jî hebin. Qutabiyên xweştibî bersiva ev ê pisyarî jî çunkî jêder di vî awayî de ne tevbar in yan ciyawazî rewadêt navbera wan de negor nîne. Em bîne qutabiyên xweştibî aşkirakirina navêkdaçûnê. Em diçên navêkdaçûna ronahiyê têbigehîn bikarînana jêderekê tekreng û berbestek ku êk derza geleka biçîk tê de bîtin û berbestekê dî ku du dirs tê de bin û şaşekê. Qutabiyên xweştivîn evî wêneyê jî dê wiha li ser şaşê deyne diyar kirin. Evan têbîniya jî em diçên nav şaşê de an nav evî wêneyê de bibînîn. Ya êkê em bijîn mijîlanka navendê di çêka şaşê de dirust bîtin û hemî gava ya rûn e. Ji encamê navêkdaçûna avaker dirust bît û ciyaziya rêrewê di navbera pêlên wa de sifr e. Qutabiyên xweştivî em bên xala duê bêjîn. Eger gulumtê pêlekê cûd bû digel gulumtê pêla kadîm ciyawaziya rewedê di navbera wan de dê bîte sifr. Anku heman rewede ya hey cûrê navêkdaçûnê dê avaker bît. Em bêne xala sêyê jî em behs bikeyn. Eger gulumtê êk ji pêlan cûd bû digel tunîroka pêla dîtir, ciyawaziya bêjîn rawedê di navbera wan de dê pay rad bît yan jî 180 pile bîtin. Anku bêjîn berovajî ne berovajî rawedê ne cûrê navêk de çûnê jî dê ji navbera timan bîtin. Qutabiyên xweştîn di du hilbijartina jî bi her ser şaşê deyne diyarkirin, ser wan têbîniyên me gotîn, hîn jî çiyên van her du hilbijartina bersiv bidin. Paşî em bihîne ciyawaziya rêrewê, cudahiya di navbera du dîratiya ye ku du pêlên derkeftî ji du jêdera dibirin ta digehine heman xal. Qutabiyên xweştîvî em bihîne Bijîn yasayên ciyaziya rêrewê. Ciyaziya rêrewê yeksane êm lambda eve heke navêk da çûna me ya avaker bît. Dîsa ciyaziya rêrewê yeksane êm komkirinî nîv lambda eve eger navêk da çûn ya ji navber bîtin. Xala sê jî em bêjîn ciyaziya rêrewê yeksane dî sin theta ev bêjîn yasaya bi her duka dirist e eger navêk da çûn ya avaker bît an ya ji navber bît evan yasaya jî dê bi her ser şaşê deyne diyar kirin. Qutabiyên hêja, ciyawaziya rêrayê pênasawê li sala 2016 û 18 hatibû bi jimşewazê hilbijartina ji dibû li ser şaşê deyne diyar kirin. Paşî me pisyarek jî heye li ser ciyawaziya rêrayê em şirove bikin. Ew pisyarek jî li sala 2015 hatibû. Ronahiyek dikevîte li ser du derza ku dîrî di navbera wan de 2.05 lêkdanî deh diwan sal bi şeş Metir ev e dûrî ya da me û mijîlanka rûna êkê êma me jî êk e. Ev e ji ya da me. Guşa 16.5 digel mijîlanka rûna navendê varî bîtin. Erê ciyaziya rêrewê bi metra çend e? Eger sayîna 16.5 jî ev e jî point 28 da bîte me. Qutabiyên hêja heger em bihên çunkî mijîlanka rûn e dîsa ciyaziya rêrewê em bêjin ciyaziya rêrewê ciyaziya rêrewê Yeksana D sin theta. D sin theta. Ev diye jî qutabiyên xweştî bî ya daime 2.05 lêkdanî deh diwan salib şeş lêkdanî sayna 16.5. Dîsa dibêjin 2.05 lêkdanî deh diwan salib şeş lêkdanî sayna 16.5 jî qutabiyên xweştî bî ya daime point 28 e. Ev e jî point 28, encamê vê jî lê derkevît 57, lêkdanî deh diwan salib heşt metir. Qutabiyên xweşdivîn, ev e jî bersiva pisyara sala 2015 bû. Qutabiyên hêja, em bêne pênasa pileya mijîlankê ku heymayê wê jî êm e. Jimara mijîlanka ye li pey mijîlanka rûna navendê. Qutabiyên xweşdivîn, eger em bêjîn êma me sifir bît, Ema me, ev êm e. Heger em bêjin êm yeksana sifir, ev e. Heger bo ya avaker bît, dê ya çawa bîtin. Em bêjinê mijîlanka rûna bêjin navendê yan jî mijîlanka rûna pile sifir, ev e bo me çêd bît heger avaker bîtin. Belê eger ji navber bît qutabiyên xweş dibî. Em bêjine vê mijîlanka bêjin tariya Êke. Dîsa qutabiyên xweştibîn em dê çend têbîniyeka jî bi hewe deyne diyarkirin. Van têbîniyên hene jî em dê gelek pêtivî bîn. Van têbîniyên hene jî em bêjîn têbîniya me ya êke heger milî metra bidete me em dê keyne metir dê lêkdayîn deh divan salib sê keyn da bîte metir û ya duwê jî em bêjîn micrometir heke bidete me dê bîte deh divan salib şeş metir û ya sê jî em bêjîn nanometir ev e jî deh divan salib neh metre. Em ev ên her sên henî jî digel sentîmetre jî qutabiyên xweş dibîn. Sentîmetre jî em keyne metr dê dabeşî sat keyn yan jî deh divan salib du keyn. Ev e vî şiklî qutabiyên xweş dibîn. Ev ên henî jî em dê gelek muhtacî evan guherînên yeka bîn pisyarên bîrkariyê di evî babetî de. Qutabiyên xweş dibîn heger em bihîne hêmaya jî ku herê hêmayekî vana çi manayekî date me heger em bêjîn m lambda yeksane d sin theta. Qutabiyên xweş dibîn ev heger ya avaker bît avaker û heke ya ji navber jî bît em dibêjîn m komkirinî nîv lambda Yeksane d sin theta ev e bû ji navber. Bes hêmayê wana heman hêman e qutabiyên xwe dibî. Heger em bêjîn lambda ev e hêmayê dirêjiya pêla ronahiyê ye û êma me jî jimara mijîlanka ye yan jî pileya mijîlankê ye. Dîsa diya me jî dûrî navbera du derzan ku pêla ronahiyê tê de tê perd bin. Dîsa theta me jî goşe navbera bêjîn mijîlanka navendê û mijîlanka pile Ême qutabiyên xweş dibê eger me goşe viya bo avaker evê rê dibêjîn sin theta dibîte êm lambda ser diye paşî bes me goşe bibêt theta me dibêjîn sin inverse eve êm lambda ser diye bo ji navber theta em dibêjîn sin inverse vê rê jî qutabiyên xweş dibî dibêjîn êm komkirinî nîv Lambda ser diye. Belê qutabiyên hêja demê tu pisyara bîrkarî şirove dikey. Cihê vê nîvê bi xwe binivîsîne point 5 dê bo te bi sanayîtir bîtin bo komkirinê meselen heger êk de te me ê komkirinî point 5 hema dê bîte êk point 5 û dê bi sanayîtir bîtin bo şirovekirina pisyara. Qutabiyên xweştî em bêhne nimûne heft. Elîf ya navêk de çûnê dûrî navbera du dirzan de 0.0 30 milîmetr bû. Mijîlanka rûna duwê li ser şaşê derkeft bi goşa varîbûnê 2.15 pile. Digel mijîlanka navendê de dirêjiya pêla ronahiyê çend e? Qutabiyên xweştibî di nav pisyarê de diya da me bêjiyên 0.0 30 milîmetr, milîmetra dikeyne metr. Heke milîmetra jî bikeyne metr, diya me dibîta 0.0 30 lêkdanî deh dipan salib sê ev e metr. Dîsa ya gotiye me mijîlanka rûna pile du ev e êma me du ye çunkî ya rûn e ev e rûn. Madem gotî rûn yanî avaker e û heker avaker jî bît hawkêşa me êm lambda yeksane dî sin theta. Goşejiya da me û me dirêjiya pêlê nîne. Me lambda di vê rê de dibêtin, dibêjîn d sin theta ser m. Lambda me yeksan e. D qutabiyên xweş dibîn 0.0 30 lêkdanî deh diwan salib sê lêkdanî sayna goşejiya da me 2.15 Dabeşî êm ji ya dame du, li vê rê jî lambda dê bi me derkevît 5.63, lêkdanî deh divan salib heft ev e metr. Qutabiyên xweştivî heger me vêt metra jî em biguhirîn keyne nanometr di lêkdanî deh divan nehê keyn lambda me jî dê bîte 563 nanometr. Qutabiyên xweştivî her ev nimûne Du cara wîzarî hatibû pisyareka dijî wekî her evê nimûnê bi şêwazê hilbijartinê di li ser şaşê deyne diyarkirin, hîn cî çiyên ewan her sê pisyara evê rêkê şirove bikin. Qutabiyên xweştirîn em bêhne beraberkirina heft elîf navêk daçûnê de pisyara duwê dûrî di navbera du dirzên biçîkên terîb 0.250 milîmetr hate ronkirin bi rengê keskê derkeftî ji Bijim glopeka helma çîweyî lambda me jî ya da me 546 point ek nanometer. Me çi divê pisyarê de derixîn goşa navbera mijîlanka navendê û mijîlanka rûna pile ek mijîlanka rûna pile ek yanî êma me jî êke me tê de divêtin. Qutabiyên xweştivî çunkî mijîlanka rûn e yanî navêk daçûn avaker e. Heger avaker bû yasa me jî ev e m lambda yeksane d sin theta. Me sin theta yeksane dibêjîn m lambda ser diyê me bes goşe divê dibêjîn theta yeksane sin inverse ev e jî. M lambda ser D ye. Reqema bi dayîna cihê vê ji da qutabiyên hêja sin inverse em bihîn yekê me jî ne wekî yekê ne mana jî bi xwe hazir bikeyn diya me dê bijîn point 250 lêkdanî 10 tuan salib sê ev e metr çunkî êk milîmetr bû ya dî nanometr bû lambda me jî 546 point êk lêkdanî 10 tuan salib neh ev e jî dabîte metr bînîm dayîne cihê vê de. Êma me qutabiyên hêja êka da me. Ev e êma me êk e. Ev e êk. Lêkdanî lambda jî 546 point êk lêkdanî 10 puan salib neh. Dabeşî diya me jî point 250 lêkdanî 10 puan salib sê. Têtewa me jî dê derkevît point 125. Bila ev e jî qutabiyên xweştivî nimû bêjîn beraberkirina heft elîf pisyara duê bû. Qutabiyên xweştivî em bêne pisyara sê ya beraberkirina heft elîf. Dorî di navbera du dirzên biçîkên terîb diya da em e ku payn 250 milîmetr hate ronkirin bi rengê keskê derkeftî ji glopa helma çiweyî lambda wê jî 546 point yek Bijîn nanometir. Goşa di navbera mijîlanka navendê û mijîlanka tariya duê di navêkdaçûnê de bêjîn çend e. Qutabiyên xweştivî di vêrê de bêjte me mijîlanka tariya duê yanî êma me êk e. Heger tarî de me em vê yekê jê kêm bikin. Çunkî mijîlanka navendê hemî dema ya rûn e. Dî ya da me bi milîmetre û lambda jî ya da me bi nanometre em di bi her du yeka ji wekî yek lê bikin. Diya me. Yeksana point 250 lêkdanî deh tuan salib sê heke milîmetra bikeyne metir û nanometra jî em bikeyne bêjîn metir dibîte 546 point êk lêkdanî deh tuan salib neh eve jî metir. Me çunkî mijîlanka tarî ye navêk da çûnş navbera dê bêjîn êk êm komkirinî êk ser du lambda yeksana dî sin theta me li vêrê jî guşen îne dê bêjîn sin theta yeksana Em bêjîn êm komkirinî nîv lambda ser dye. Dîsa theta me nîne dibêjîn sin inverse. Ev e qutabiyên xweştivî. Êm cihê vê nîvê ez dikeme point pênc bi da bom sanayîtir bîtin bo da me nav hasîbê de. Û ez hesab bikem, theta yeksane sin inverse, reqema bînîm dayîne cihê de, êma me êk komkirinî point pênc yanî êk point pênc, lêkdanî lambda me jî 546 point êk lêkdanî deh point salib neh, dabeşî diya me jî point 250. Lêkdanî deh tuan salib sê. Gûşe jî li vê rê qutabiyên xweştivî dê bi me derkevîtin 25 point du. 25 point du bile. Ev e jî pisyara sê bû. Qutabiyên xweştivî em bêne pisyara 22 nav pêdaçûna bendî de. Qefteka ronahiyê dirêjiya pêlên wê lambda êk û lambda du. Kevîte ser komalekê ji dirzên hevrêk di nimûna navêkdaçûnê de. Mijîlanka çarê ya rûn bo dirêjiya pêla lambda êk û mijîlanka pêncê ya rûn bo dirêjiya pêla lambda du yên di heman cih de. Eger lambda êk 540 nanometr bîtin. Erê bihayê lambda du çend e? Qutabiyên xweştivî di pisyarê de Êma êkê ya dame çar wextê lambda êkê 540 nanometr. Êma duê ya dame pênc wextê lambda duê me nebîtin. Qutabiyên xweştivî di pisyarê de heman cih vêrê bêjîn heman cih li vêrê dibêjîn êma êkê lambda êkê yeksane êma duê lambda ya duê. Me lambda ya duê nîne dibêjîn êma êkê lambda êkê li ser êma duê. Lambda ya duê me nîne ev e jî dibêjîn êma êkê me hebû çar lêkdanî 540 bê li her nanometr da bersiv ji her nanometra bi derkevît da beşî pênc Lambda ya duê jî derkevî 432 nanometr. Qutabiyên xweştivî her ev pisyare du cara wîzarî jî hatibû. Ewana pisyarê we jî dibiha li ser şaşê deyne diyar kirin. Hîn jî çiyên evan her du pisyara evê rêkê şirove bikin. Qutabiyên xweştivî di mahiya evê pisyarê em jî dêgehîne di mahiya wana me ya evro. Heta em û hîn û waneka dî di hewe hêlne di bin çavdêriya Xwedayê mezin be.